Dem baş xwendekarê hêja û delal ez pêvî me ku hûn baş bin ez mamoste Bûtamya Mihemed were me mamosteya refa çaremîn a branşê zanistê civakî ez pêvî me em waneyên xweş û serkeftî bi hev re derbas kin. Em derbasî pirtûka xwe bin ser rûpela çi ji xwe gotara wî ji ser ezdayetî an jî êzîdî. Ji xwe ev jî olek e wek ola xiristiyan e, wek ola misilman e, wek me got jî waneyên derbasbûyî li ser ola xiristiyana em axivîn, li ser ola misilmantiyê em axivîn û waneya îro a me ya îro jî ser ezdayîtî an jî êzîdî. Ji xwe ev olaya jî wek me got pir ol di xaka Rojava de hene û ne ev ji xwe ev ola li vir tenê heye, li dinyayê jî belav bûye. Ola wek olê xiristiyan û misilman heye, ola êzîdiyet ezdayet an jî êzîdiyet jî li ser vê xakê heye. Ji xwe ev olaya dualî ye û berdewamiya kevneşopiya kevneşopiyên olên pirxweda yê li ser xaka Mezopotamya bûn û berdewamiya Zeredeştiyê ye. Ji xwe ev olaya di nav Kurdan de bila bûye. Li ser vê olê gotinên cuda hene. Lê di nerînên sereke hene. Ji xwe nerîna a me yekemîn. Ezdayet. Wek me got nerîn wek me got di nerînên sereke hene. Nerîna me yê a yekemîn ser ezdayetê. Ji xwe koka vê peyvê jî kurdî ye, tê wata ino peyva ez û da. Ez û da. Yanî dibêje ino wî ez dam, ew kî ye xweda ez dam yanî. Tê wata vê watê ji xwe vaya bi kurdî ye ezdayetî di nava kurda de belav bûye û nerîna me yê di dua jî li ser. Êzîdî. Ji xwe nerîna di duayê ser Êzîdî ew jî ji ji Yezîd û bin û Muawiye hatiye ji xwe ew Yezîd û bin û Muawiye kesî ku di dema pêxember Muhemed de bû û di wê demê de ji xwe dema ku misilmantî pêş dikeve jî hin bi vî rêbazan êzîdiyetên bi rêbazan bi kar tîne weke em bêjin rêbazê Şêx Adî hebû. Şêx Adî ew jî ji dola Colemêrgê ye medrese xwendiye û rêba ev rêbazê rêbazê adî adî li pêş xistî adevî em jê dibêjin li pêş xistiye û bi û hin kesan şopandiye lê ji îslamê dûr ketiye yanî bêje ev rêbazaya dûr e dûv re ji îslamê dûr dikeve. Wek me got jî ev êzîdiyet me got ji Yezîd û Bin û Muawiye hatiye lê di olê Kurdan de yên berê de tune. Lê ev nerînaya yanî piştî yanî dibêje ne zêde kevne yanî em dibêjin di demê berê ên Kurda de tune ye. Pêxemberê vê olê ji xwe tune ye wek me got rêbazê Şêx Adî li pêş e û pirtûka navê wêna Mishefa Reş li dinivîsîne ji xwe Mishefa Reş jî agahiyên li ser ola Yezîdiyan Êzîdiyan dide û û piranî girêdayî mîtyolojî Êzîdiyan e û pirtûkek din jî tê çêkirin. Cela we jêr tê gotin, ew pirtûk jî agahiyan ser Êzîdiya dide. Ev pirtûkana kes ji bilî Êzîdiya nikare bixwîne, yanî kesê ku Êzîdî bi van pirtûkan dixwînin. Li gorî ku em dibînin jî ev pirtûkana di kengî de hatine çêkirin, di sedsala duwazdehan de hatine çêkirin. Pirtûka wek me got Meshefa Reş xwe di sedsala duwazdehan de çêbû bi destê Şêx Adî ye yanî ew pê re bû wî ev pirtûk çêkiriye û wek me got jî kesê ku Êzîdî ne vê olê dixwînin ji bilî wan kesî ji derveyî ola wan naxwîne. Gorî her du nerînên dibêjin nerîna ezdayetî û Êzîdî. Nerîna ku em dibînin nerîna yekem rastiyê û heqîqetê dibêje û ev nerîna ya jî ji dûrî dûrî. ola îslamî ye yanî ne di hundirê ola îslamî de ye wek nerîna di duayê êzdî ye wek me got girêdayî Muawiye bin û Yezîd bes eva eva di pêranî girêdayî Kurdayê lê ev ne girêdayî Kurdayê û di dîroka Kurda de nehatiye ev olaya di nava Kurda de ev nerîna yekem nava Kurda de belav bûye. Ji xwe cihê peresînê lê yanî tu bêjî tineyî wek em bêjin ola misilman di di mizgeftê îslamî hene lê kom dibin û tu bêjî wek li mêja xwe dikin peresîna xwe dikin bi awayekî kom jî tê kirin û û ola xiristiyan jî em bêjin li li kenîseya hin kom dibin dikin yanî peresîna xwe dikin lê ev olaya cihê wê peresînê tune ye û bi tena serê xwe peresîna xwe dikin bêjin mêja xwe tena serê xwe dikin û ji çavan dûr in yanî li pêşî hev jî nakin yanî vê peresîna xwe nakin. Peresîna wan dema sibehê ro derkeve nîv ro derkeve ro here ava her dem ku sibehê ro derkeve berê xwe didin rojê û peresînê dikin. Nîv ro be berê xwe didin rojê û peresînê dikin dema dibe êvarê jî berê xwe din rokê û peresîna xwe dikin. Wek me got jî ev olaya tiştên wênî pîroz hene wek em bêjin şopên olê şopên gorên oldara dikin şopên gorê kesî oldar dikin yên mezinê wan mezinê wan jî tên kirin wek em bêjin li Sincarê ana cihekî olî jî heye ê ez da. Ez dayetiyê kesê li wê derkê jî û min dibînin li wî cihî kom dibin û finda vê dixin ji xwe find jî vê dikevin. Agir ji wan re pîroz e, agir ji ber ku watayîn û agir nayê vemirandin ji wan re pîroz e. Wek em bêjin Tawisî Melek jî ji wan re pîroz e. Tawisî Melek jî tê wata ku no pêxemberekî di navbera Xweda û gel de yî yanî Wî jî pîroz dibînin û heta rengê wî tawusî jî şîn e, rengê şîr ji wan re şîn ji wan re pîroz e. Wek me got izdayek izdayet olek navxweyî ye yanî kesê ku ola izdayetê kesê ku olê izdayetê dişopînin bi hev re dizewicin lê ji kesî olên di nazewicin. Û kesî ku piştî yezîdiyetê de nikare yok dibêje kes ji olê din nikarin bibin yezîdî yanî kesî yezîdiyet bi xwe ola xwe dimeşînin û kes nabê yezîdiyet li gorî di pirtûka me jî di wilo hatiye wilo hatiye nivîsandin me wilo dît û ji xwe xalên bingehîn yê ola yezîdiyetên hen em wa xala jî binivîsînin. Xala me yekemîn heye a dua heye a sê heye a çaremîn heye a pêncemîn heye. Ji xwe xala me yekê Ola Yezîdî xala wê yekê dibêje dinya dinya dawiya wê tune ye Xweda çêkiriye û xerab nake. Em binivîsînin. Dibêje xala yekemî dibêje dinya dawiya wê tune ye û xerab nabe. Hin ola îslamê de em dibînin dibêje dinya dawiya dinyayê heye û xerab dibe lê dibêje ola yezîdî dibêje dinya xweda çêkiriye û wêna xerab nake. Xala me yê duyemîn. Dibêje reşkirinê û nebaştiyê napejirîne. Yanî ola Yezîdî Êzîdî jî Êzdayetî jî ji dûrî reşkirinê û dûrî nebaştiyê yanî dibêje divê mirov baş be û mirov tiştê nebaş jî bi kar neyne. Xala me yê sêyemîn em bêjin girîngî û rêzgirtina xwezayê cih digire. Xala me wek me got xala me sêyemîn dibêje girîngî û rêzgirtina xwezayê bingeh e. Ji xwe xwezayê pir pîroz dibîne, rêzgirtina xwezayê rêzgirtina xwezayê gelkî digire û wê wek ruhekî zindî dibîne. Xala me yê çaremîn dibêje ji tiştên ku ne baş in jê dûr in. Wek me got jî tehdiyê tehdê û û îşkenceyê û tiştê nebaş di nava wan de dibêje divê tune be yanî dibêje tiştê nebaş napejirînin û jê dûr dikevin. Em dibînin jî xala me yê pêncemîn dibêje xwedî sincekî mezin e. Ji xwe ev olaya gorî ve xala jî em dibînin xwedî sincekî mezin e ev ola. Rêzgirtina wê de heye, hezkirin heye, dûrî nebaştiyê ye, dûrî reşkirinê ye. Em bêjin xala xwe yê pêncemîn em binivîsînin. Ji xwe li gorî xalê me şîrove kir, em bînin ev olaya dûrî nebaştiyê, dûrî reşkirinê ye, tiştê nebaş nabejîrîne, xwezayê ji xwe pîroz dibîne, zindiyan pîroz dibîne, şînatiyan pîroz dibîne, yanî wek zindiyekî lê dinere û rêzdarê xwezayê ye. Li gorî va xala gişî tê xuyanîkirin û ev olaya xwedî sincekî mezin e. Ji xwe bi vî awayî em waneya xwe bi dawî dikin û em derbasî pirsê xwe bibin. Me waneya xwe bi dawî kir û em derbasî pirsên xwe bibin. Ji xwe pirsa me yekemîn dibêje, Li herêma we çi ol û bawerî hene? Ji xwe li herêma Rojava wek me got, xaka Rojava em hin dibînin ola xiristiyan heye, ola îslam heye, ola ezîdiyet heye. Yanî em ev olana li herêma me hene. Li herêma me ola Îslam, Xiristiyan û Ezdayet heye. Pirsa me yê duyemîn dibêje li ser olekê ku tu dixwaze nas bike, lêkolîn bike û bi mamoste û hevalên xwe re nîqaş bike. Ji xwe ev pirsa ya li malê bimîne spartek ûn ê olekê lîkolîn bikin, di riyan pirtûkan de yan di riya înternetê de bi ûn ê olekê lîkolîn bikin û bînin dibistanê, em û hevalên we em ê bi hev re nîqaşa vê olê bikin. Ji xwe bi vî awayî em waneya xwe bi dawî dikin û ji pêvî me ku wane hatibe fêmkirin û bimînin di kêf û xweşiyê de.